Rusya demek dirêje bi navê yektiya ax û siyasî ya Sûriyê lê dirasiya Xwedê li dijî destketiyên Kurdan hewl dide Enqere û Şamê li hev bîne. Şefê faşîstê Tirk Tayyip Erdoğan jî ji bo dilbijartiyên çardê Gulanê dibikar bîne û vegerîne dengan dixwaze bi Şamê re were cem hev. Lewma jî hem Rusya û hem jî Tirkiye di nava hewldanên taybet de ne. Serokê Rûs Vladimir Putin bi nêzîkbûna hilbijartinên çardê Gulanê hewldanên xwe zêde kirin û dixwaze piştgiriya hilbijartinê ya şefê faşîstê Tirk Tayyip Erdoğan bike. Lewma jî tevî Îranê ji hemû aliyan ketine nava hewldanan. Di destpêka Nîsanê de alîkarên Wezîrên Karên Derve anîn cem hev û xwest dûre Wezîrên Karên Derve û piştrehî serokê her du welatan bîne cem hev. Civîna 3 û 4 Nîsanê ji ber şertê Şamê ya wekî Bila Tirkiye jeremin dar kri vekşe be encamma. Rusya tevi veji hevdanı kuadı domine u tevi İran'ı pişti civina davya sala 2022 diyan docara kadın vezirin parastın u serokin spartin Türk u Suriye anin cemhev. Civina çar ali ya bebeştari vezirin parastın u serokin rekstin spartin yen çar velatan le Moskova pekat. Leji peyamin çar velatan en pişti civine nişandı de ku Ev hevdanên Rûsya yên li hevanîna Enqere û Şamê mane ji bo bihare kedin. Li gorî daxuyaniya Şamê, Sûriye dîsa daxwaza vekişîna hêzên Tirkiya li herêmên dagirkirî aniye ziman. Wekî destpêk jî xwestiye, hêzên Tirk ji hin deveran bi taybetî ji derdora rêya navnetewî em çar vekişin. Lê Tirkiye ji ber ku beriya hilbijartina wê bandoreke neyînî bike, ev yek redkiriye. Lewma jî civîn bê encam dawî bûye. Tenê ji civînê biryara domadina hedîtinan derketiye. Ji xwe Rûsya, Tirkiye û Îran di daxuyaniyên xwe yên pişî civînê de biryara domandina hedîtinê derxistine pêş. Çavdêr û Pispor jî dibêjin rejîma Sûriyê hewldanên Erdoğan û rêveberiya Tirkan niha wekî parçayeke lîstika hilbijartinê dibînin. Lewma jî wê hewl bidin dê pêvajoyê dirêj bikin û taloqî pişî hilbijartinên çardê Gulanê bikin. Heman Pispor û Çavdêr dibêjin wê Rûsya hewldanên xwe yên ji bo piştgiriya hilbijartinên çardê Gulanê bidomîne û ji bo vê zextan li Şamê bike.